Temaşevanên hêja em derbasî Amûdê dibin. Li ser avakirina Komîteya Lihevhatinê û danpêdana YPG bi komkujiya Amûdê, endamê Komîteya Lihevhatinê Ebdulqadir Wetê ya ji Amûdê li gel min e. Dem baş kekê Ebdulqadir. Kek Ebdulqadir ez ji wir dest pê bikim hûn wekî Komîteya Lihevhatinê jî vê pêngava ku îro hat Belê keke Ebdulqadir ev pêngava ku îro hatî avêtin Hûn çawa dinirxînin, wateya wê ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye? Walla ez benî em heval Mezlûm Ebdî em xwestin em kelifandin, mubadere a wî bû. Em xwestin ji bo vê mişkila Amûdê gi çêbû a 2016 de bû, 13. 2013 belê. Ew hadisa gi çêbû We gişa bihîst bê çawa çêbû. Hevalê Mezlûm em xwestin ku ez benî em dixwazin em vê mesela Amûdê xelas kin em çareser bikin. Ez hazir im ji çi tiştê ji min bê xwestin. Em çûn cem me jêr got me got divê hûn îtîzarê ji ehlê Amûdê bikin û ji malbatê şehîda bikin. Hûn tawîdata bidin van kesê şehîd bûne van malbata. Hûn wan bikin şehîd, Xweda ber gişî. Me anî, em hatin, me me em çûn cem Meclisa Mehellî a Amûdê û cem Meclisa Wetenî li Qamişlo. Me ji wan re mubadere şerh kir û wa kir. Gelekî kêfa xwe anîn ji ber tiştek nehiştinê yanî lêborînê wê ji ehlê Amûdê û malbatê şehîda bikin. Kekê Ebdulqadir dixwazim wê pirsê ji te bikim. Belê. Kekê Ebdulqadir dixwazim wê pirsê ji te bikim nuha. Ev bûyer heft sal ser ve derbas bû. Belê. Di nav di nav va heft salan de kesên şehîd bûyî malbatê wa êş kişandine. Dixwazin ew kesê ku ev bûyer pêkanîne Li gel wana dadgehek bê danîn. Gelo di vê babetê de jî li gel Kekê Mezlûm, li gel berpirsyarên YPG we qise kir? Ez benî em ji sala di duwa de ji hadisê em bi mubadarakê rabûn ke Meclis Eşair Kurdî ye. Me bi tîsal bi hevalar kir li vir li Amûdê no em vê meselê hel bibe. Neçû serî. Neçû serî ji qîbel hevala, ne ji qîbel malbatê şehîda. Em mecbûr bûn em sekinîn. Heya ki heval Mezlûm hat. Piştî heval Mezlûm hat mubadera kir me jêr got hevalê berî te Em em bi wan re rûniştin û xwe dan ber helê û di lehza dawî de jê vekişiyan. Em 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 ez bi zelalî diştexilim. He em dixwazin tu bibi serî, got ez ê bibim serî û ez hazir im ji çi tiştê hûn bixwazin û malbat bixwazin. Yanî em nesekinîne di roja hadisê de. Kerem ke belê. Em ji roja Temaşevanên hêja em dê berdewam bikin gava ku hevalê min ev pirsgirêka teknîkî rûdayî li gel Ebdulqadir Wetê ji Amûdê belê. Kekê Ebdulqadir pirsa min ew bû Gelo ew babet we çi li ser qise kir te behsa wê nadikir kerem ke dewam bike kekê Ebdulqadir. Behsa kîjanê bikim? Belê ew babeta ku malbatên şehîdan dixwestin ev pirsgirêk were çareserkirin lê her wiha ew kesên ku ev bûyer pêk anîne bi kêmanî di warê hiqûqî de jî berpirsyariyek ser wana hebe. Di wê babetê de hevdîtina we de li ser wê babetê we qise kir û helwesta birêz Mezlûm Ebdî çi bû? Ki tenê malbatê şehîda pê êşiyan Amûd giş pê êşiya. Em tev di pê êşiyan li Amûdê tu carî tiştekî wa çê nebûyî ne anha û ne berî 50 salî û ne berî sed salî. Yanî em dihesibînin ev zarokana wek zarokê malbatê Amûdê kî. Çi malbatê hebin dihesibîn wek zarokê wan hatin şehîdkirin. Ji ber vî hawî mesele giran bû yanî bi destê Kurda bû. Heger ana bi destê nîzam ba ya bi destê dijmina ba mimkin bû me re ne giran ba wek bi destê Yanî bi destê Kurda hatin kuştin. Te bûye hawî madam mesleha mintîqa me û mesleha welatê me di lihevhatinê de. Belê temaşevanên hêja em spas. Belê em spasê Ebdulqadir Wetê dikin ku yek ji endamê komîteya lihevhatinê ye.